Partiyên ku hatine damezrandin di mijara nêzîkbûna Kurdan û standina dengên Kurdan de statûya zimanê Kurdî û perwerdeya zimanê zikmakî derdixin pêş. Partiya Demokrasî û Pêngavê, Partiya Deva amaje dike ku derfetên heyîn yên derbarê zimanê Kurdî de bi yasayan nehatine gerentîkirin. Serokê Şaxa Diyarbekirê Partiya Deva Cîhan Ülsen balê dikeşe ku xebatên yasayî yên derbarê zimanê Kurdî de dêgavên girîng bin û niha jî ev kemasî heye. Eğer Türkiye bir hukuk devleti ise demokratik ve insan... Heger Türkiye devleta hukukiye divê pirsa Kurd û perwerdeya zimanê zikmakî di çarçoya hukukê de çareser bike. Partiya Deva jî divê çarçoyê de di rêzîknameya xwe de cih daye çareseriya pirsa Kurd, çareseriya pênasiya welatîbûnê, çareseriya pirsa perwerdeya zimanê zikmakî. Em mecbûrin ji gavên hatina avêtin zêdetir gavan biavêjin, ji ber ku wiha nameşe. Hukuknas balê dikeşin ku li zankoyan beşa zimanê Kurdî, li dibistanên navîn dersa zimanê Kurdî ya bijare û kanala TRT Kurdî gavên fermîne, lê bi yasayan nehatine garantîkirin û bi biryarekê jî ji nişka ve ev derfet dikarin ji holê rabin. Hukuknas Muhammed Ata Yüksel dibêje ji xwe dewlet ji berê de li gel zimanê fermî zimanek din ê fermî naxwaze û tehemül nake. Lê eger partiyên siyasî ji dil bin divê proje yasayên wan hebin û em bibînin di nexşareya wan de çi heye bo zimanê Kurdî. Ji alê yasayî ve yan divê tenê bi qal û qîl îdî nabe, ji alê yasayî ve divê îdî vê meselê vê pirsê têxin bin qanûna esasî, qanûna bingehîn. Heya ku pirsa Kurd û hebûna Kurd û Kurdiyê di bingeha yasayê de, di bingeha qanûnê de jî xwe negire, ev pirsa nayê çareserkirin. Em her çi qas ser çareseriyê biaxivin, ser çareseriyê bêjin jî heya ji aliyê yasayê ve nê bin temînata wî nêgirtin, ev mesela çareser nabe. Rojbaş. Hukuknasên Kurd di wê baweriyê dene ku di babeta zimanê Kurdî de partiyên siyasî îfadeyên polîtîk ên wek maf û azadiyên bingehîn bikartînin ku ev yek êdî li Bakurê Kurdistanê wek rêbazek xapandinê têfam kirin û Kurd êdî bo dengdanê li benda îfade û projeyên wêrektirin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.